Bes berê xwe bidinê van biçîka hemî kuştin. Em ra bila qeç wan û bila hemû bikuşin me şûle pê. Silêman rast dibêjit emil kî ve û ewil kî ve. Cima teqwa Xwedê bikin em misilmanin xwe misilmanek li kêra dinyayê bi nexweşiyek bike hetê vêt em bo eciz bin. Em ra pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsên dikire. Belê behsên dê kirî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît, Metela îmandaran di hejêkirina xwe de û dilovaniya xwe de û dilpêvebîn û dilnermiya xwe de wekî metela êk neşe. Eger êk endam êşa hemî leş xwe dide te digel bi şevbêrî û tayê. Emana cezakallahu xeyren. Ve iyake. Naçêbit demê kesek zulmê li bisirmana bikit tu rabî piştevaniyê lê bikî û herwesa bi karê wî razî bî. Xwedê Teala bîra me diînet da em tûşî ezabê nebin. Çi dibêjit? Dibêjit wela terkenu ilellezîne zalemû fetemessekumun nar ve ma lekum min dûnillâhi min ewliya. Bêjit hîn meyldariyê bi wan kesan nekin ev ê zulm kirîn ku hîn ji karê wan razî bin vê çenda henê bikin. Eger hîn vê çendê bikin dê agir gehite we. Dê tûşî agirî bin. Hîn dê ezabê xwin û demê hîn ezabê bixwin kesek nîne we men'e bikite ji vê ezaba henê, ji ezaba Xwedê Teala û we çi piştevan namînin. Îca însan hişyarî devê xwe bit. Nebêjit qencil van hat bila we lê bikin. Nexêr, tu jî harîkariya wan dikî bi vê çenda henê. Mirovê bisirman çi cara pişta mirovê zalim nagirit eger dê tûşî ezaba Xwedê Teala bit.